Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeya na Radyoya Dengê Gel dem baş îro 14 Nîsanê 2025 duşem. Li Brukselê saet 13, li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Yekane şertê me azadkirina Rêber Ocalan e. Hevserokê Konseya Rêvebir a KCK'ê li ser banga Rêber Apo ji BBC ya Farsî re axifî û got, Rêber Apo gelek caran armanca xwe ya ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd ya ji şîdetê dûr aniye ziman. Di serdema Turgut Özal de xwest ku pêvajoyek bi rengê îro û di çarçoveya siyasî û hiqûqî de bide destpêkirin. Turgut Özal bi riyên cuda ev daxwaza xwe gihande Rêber Apo. Lê artêşa Tirk û derdorên şerxwaz mudaxale kirin û encam jî bi kuştina Turgut Özal bi dawî bû. Rêber Apo di banga xwe ya dawî de jî mijara aştî û demokrasiyê vekirî û zelal aniye ziman. Rewşa Rojhilata Navîn Tirkiye mecbûr kir ku xwe nêzîkî Kurdan bike û çû ber lingê Rêber Apo. Rastmalên Cihû û Ereb jî ev rastî dîtin û fêm kirin. Êdî Îran û Tirkiye li Rojhilata Navîn ne xwedî hêz in. Rewşa Kurdan jî li qada navneteweyî tê nîqaşkirin û her kes dixwaze Kurdan bikişîne aliyê xwe. Kurdan kîjan alî destek bikin wê ew alî li Rojhilata Navîn serbikeve. Bayik derbarê çekberdana PKK'ê de jî ev tişt gotin. Pkk ji bo çekdanînê bi kesî re bazar nekiriye. Rêber Apo dixwaze pirsgirêka Kurd di aliyê siyasî û hiqûqî de çareser bike û banga dîrokî kir. Ji bo vê jî divê dewleta Tirk bi berpirsyariya xwe rabe û gavên şênber bavêje. Em di vê çarçoveyê de cidî ne û dixwazin Tirkiye mecbûr bikin ku gavan bavêje. Rêber Apo li Îmraliyê bi rayedarên Tirk re hevdîtinan dike. Li hemberî ku bi banga Rêber Apo pêvajoya çareseriyê hate destpêkirin û bi rayedarên Tirkiye û cîhanê bi awayekî erênî nêzik bûn jî, dewleta Tirk dixwaze me tune bike. Sedema vê jî israra di polîtîkaya şer de ye. Rêber Apo kengî agirbest îlan kiriye, artêşa Tirk bi şer bersiv daye. Ji ber ku ew demokrasiyê naxwazin. Hevserokê Konseya Rêvebir a KCK'ê di berdewama nirxandinên xwe de got, Em nikarin biçin Tirkiyê, eger em biçin wê me bigirin û bavêjin zîndanê. Bêguman kes naxwaze bikeve zîndanan. Eger li Tirkiyê demokrasî û mafê Kurdan hebana çima em bi salan li ser çiyan tekoşînê bikin? Ji sedema ku hemû riyên demokratîk hatibûn girtin em derketin serê çiya û serî li tekoşîna çekdarî da. Wekî min destpêkê de jî got, Yek şertê me heye, divê tecrîd li ser Rêber Abdullah Ocalan bê rakirin û şertê kar û xebatên wî yên azad bêne amadekirine. Gava destpêkê azadiya fîzîkî ya Birêz Ocalan e. Parlamenterê dem Partiyê Cengîz Çîçek bi bîr xist ku Erdogan beriya niha mutabaqata Dolmabahçeyê înkar kir û got, Hevdîtina şandeya Îmraliyê û Erdogan ji aliyê dîrokê ve girîng e. Vê hevdîtinê pêvajo derbasî qonaxeke cuda kiriye. Çîçek pêvajoyên Oslo û Dolmabahçeyê bi bîr xistin û got, Piştî têkçûna her du pêvajoyan di aliyê siyasî, aborî, çandî û civakî de gelek guhertin çêbûn. Berxwedana civakê, hêzên berxwedêr û gelê Kurd di afirandina vê pêvajoyê de xwedî pir girîngiyeke mezin in. Îro û şûnde jî divê tekoşîn dewam bike. Cengîz Çîçek destnîşan kir ku divê di destpêkê de şert û mercên Rêber Apo bên başkirin. Rêber Apo yekane muxatabê pirsgirêka Kurd e û ji bo pêvajo biçe serî divê azad be û bikaribe azad hereket bike. Pkk eşkere got ku bêyî Rêber Apo ew nikarin xwe fesih bikin. Aliyê din yê çareseriyê sererastkirina qanûnan e. Divê zemînê hiqûqî were avakirin. Gelekî girtiyên nexweş hene, teva jî ji 25 30 sal in girtî ne. Nabe ku ev girtî di zîndanê de bimînin. Divê Birêz Ocalan tevlî pêvajoya kongreyê bibe. Ji bo kongreyeke bi vî rengî ya dîrokî pêk were, divê Birêz Ocalan beşdarî pêvajoya kongreyê bibe. Her wiha ji bo kongreyeke çêker bê lidarxistin, divê şert û mercên şer û operasyon bêne rawestandin. Di vê demê de li Başûrê Kurdistanê û derdora wê bi hezaran operasyon, bi hezaran êrişên hewayî hatin kirin. Di nava van şert û mercan de ku ewlekarî nîne, zehmet e ku kombûna kongreyê pêk were. Rayedarên PKK'yê ji xwe gelek caran ev yek anîn ziman. Ya ku dikeve ser milê me jî ev e ku şert û mercên vê yekê biafirînin. Ev yek divê ne tenê daxwaza dem Partî, siyaset û tevgera Kurdan be. Meseleya Kurd êdî pirsgirêka hemû mirovên li ser vê axakê ne. Ji bo vê ne pêwîst e ku hûn Kurd bin. Çareseriya meseleya Kurd bandoreke neyînî li jiyana her kesî dike. Divê muxalefet û partî hemû tevlê bibin. Cengîz Çîçek destnîşan kir ku di serî de CHP tevlîbûna partiyên muxalefetê li nava pêvajoyê gelekî girîng e û got, Bêguman heyeta me ya dem Partiyê hevdîtin bi partiyên gel a Komarê CHP û partiyên din re hevdîtin kirin. Hevdîtinên hevdîtin erênî derbas bûn. Lê belê bloka desthilatdariyê di nêzîkatiya çareseriya li vê pirsgirêkê de meseleyê tenê bi dem Partiyê re bi sînordar dihêle. Em dixwazin desthilatdarî perspektîfa xwe ya çareseriyê mîna ku bi partiya me re dike, bi muxalefetê re jî parve bike. Ev gelekî girîng e. Divê em zimanê xwe li kolanan belav bikin. Şaxên Eğitim Senê yên Amedê li navçeya Yenîşehîrê komxebatek li dar xist. Komxebat rûniştina sêşemê di nirxandinên saziyan û kursiyê azad de berdewam kir. Nûnerên saziyan derketin dikê û nirxandin kirin. Ji Komeleya Jinan a Roza Esra Çelîk Ercan got, Fatma Altinmakas rastî destdirêjiyê hat lê ji ber ku bi tirkî nizanîbû polîsan ew şand malê û paşê jî hate kuştin û wiha dewam kir, Cîhan diguhere lê mafê jinan hê jî tê binpêkirin. Lê em ê ji bo mafên xwe li her derê bin. Li ser Weqfa Mezopotamya Cemîl Guneş jî wiha axivî, Li Tirkiyê nêzîkatiya nû derketiye holê. Êdî ji zimanê kurdî re dibêjin zimanê mîrasê. Divê em li dijî vê yekê xebatê xwe veguherînin zimanê zikmakî û bibêjin em zimanê perwerdeyê dixwazin. Li ser navê Nûbiharê Nesîbe Kayak jî diyar kir ku ev komxebat xebateke pîroz e û got, Divê em bibin yek û zimanê xwe li kolanan belav bikin. Paşê Rêveberê Komeleya Rojnamegeran a Dîcle Firatê, DFG, Fexredîn Qiliç axifî û bal kişand ser van xalan. Mîr Celalet Elî Bedirxan dibêje, Zimanên biyanî cil û kincên me bin, zimanê dayikê çerm û laşê me ye. Ev nîşan dide ku zimanê dayikê çiqasî girîng e. Paşê li ser Med Der mamoste Mûsa Şanak axifî. Mûsa Şanak diyar kir ku bi kedek giran hatine vê astê û got, Yên ku me înkar kirine, mafê me bi pê kirine, li ser zimanê me jî polîtîkayên bişaftinê dimeşînin. Med Der dixwaze hişmendiya kurdî ava bike. Li pêş me panzdehê Gulanê cejna zimanê kurdî heye. Lê divê ne tenê rojek, divê her roj em xwedî zimanê xwe derkevin. Divê her pîşe li qada xwe xwedî li kurdî derkeve û kurdî biaxife. Parêzer Erdogan, Divê pirsgirêka girtiyê nexweş bê çareserkirin. Hevberdevkê Komîsyona Girtîgehan a Navendî ya IHD'ê Parêzer Yusuf Erdogan têkildarê rewşa girtiyê nexweş axivî. Yusuf Erdogan di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Mirovekî bikeve girtîgeheke Tirkiyê nikare bi tenduristiyeke baş înfazê temam bike. Piştî avakirina girtîgehên tîpên F rejîma girtîgehan li Tirkiyê bi temamî guherî. Bi vê guherînê re girtîgehên bi gelek tîpên nû vebûn. Bi taybetî avaniya fîzîkî ya girtîgehên nû dibe sedem ku girtî nexweş bikevin. Girtîgehên qelebalix in û gelek mirov li girtîgehan li odeyên tijî têne hiştin. Em dibînin ku girtî li odeyên gelekî piçûk têne hiştin. Girtî neçar dimînin ku li qadên teng jiyana xwe dewam bikin. Ev şert û mercên fîzîkî ji aliyê derûnî ve dibin sedema nexweşiyan. Ji revîrê heta bi veguhestina ji bo nexweşxaneyê gelekî astengî hene. Ev rewş jiyana girtiyê nexweş hîn zehmettir dike. Erdogan diyar kir ku Saziya Tiba Edlî gelek caran rapor dikare li girtîgehê bimîne dide û got, Ev rapor jî gelek caran dibe sedem ku girtî di demeke kurt de li girtîgehê jiyana xwe ji dest bide. Em ne bawer in ku Saziya Tipa Edlî bê alî û serbixwe ye. Li gorî min raporên nexweşxaneyên dewletê divê têrker bêne dîtin. Girtiyên nexweş bê şert û merc divê bêne berdan. Platforma Yekitiya Jinên Kurd hat avakirin. Nûnerên 24 rêxistinên jinan û partiyên siyasî yên li çar perçeyên Kurdistanê di heftê Nîsana 2025 an de hatin cem hev. Di civînê de Platforma Yekitiya Jinên Kurd hat avakirin. Piştî civînê ev ev bang li gel gelê Kurd hat kirin. Em bang li hemû nûnerên jinên siyasî li Kurdistan û diasporayê dikin ku beşdarî vê platformê bibin. Werin em bi hev re yekitiya neteweyî wekî hezkirina azadiyê, hişmendiya wekheviyê û erkek mezin a welatparêziyê ava bikin. Li Kurdistanê bêyî ku yekitiya neteweyî çê bibe siyaseta jinan û azadî bi ser nakeve. Divê jinên Kurd û gelê Kurd vê carê yekitiya neteweyî ava bikin. Eger nebe her perçebûn wê bibe sedema berdewamiya dagirkeriyê û windakirina destkeftiyan. Ger em yekitiya neteweyî pêk bînin wê Kurdistan azad û statuya jinên azad weke rojê li ser axa me derkeve. Werin em hemû bi hev re tevlî welat Tavilê li welat hilînin. MSD civîna xwe ya asayî li dar xist. Meclîsa Giştî ya Meclîsa Sûriyeya Demokratîk MSD civîna xwe ya asayî li bajarê Hesekê li dar xist. Di civînê de Hevserokatiya MSD'ê, endamên Meclîsa Giştî û serokên partî û hêzên siyasî yên di bin siya MSD'ê de amade bûn. Hevserokê MSD'ê Mahmûd El Mislet têkildarî mijarê axifî û got, Gelê Sûriyê li hemberî paşguhkirin û cudakirinê rabû. Nabe beşek mezin ji gelê Sûriyê dîsa were paşguhkirin. Hevseroka MSD'ê Leyla Qereman jî bal kişand ser van xalan. Pêdiviya Sûriyê ji her demê zêdetir bi guhertina siyasî ya giştî, diyaloga niştimanî û lihevkirinê heye. Her lihevkirina di navbera Sûriyeyiyan de dikane xizmeta yekîtiya pêkhateyên Sûriyê bike. Ji bo vê avakirina Sûriyeya nû, avakirina pirên baweriyê û xurtkirina nasnameya niştimanî pêwîst in. MSD çarçove û hevbendiya niştimanî ye. Her wiha dikare rola xwe di vê qonaxa hestiyar de bileyze. Dikare bi tevayî hêzan re ji bo avakirina Sûriyeya nû peywendiyan bike. Beşdarên civînê axifîn û girîngîn dan pêkanîna agirbestê li seranserê Sûriyê. Hevserokatiyê encamên serdanên li Şam û derveyî welêt pêşkêş kirin û ew bi erênî û berhemdar wesif kirin. Talabanî, Enfal yek ji êrişên herî hovane bû. Serokê YNK'ê Bafil Talabanî di salvegera 37 a komkujiya Enfalê de daxuyanî da. Daxuyaniyê de wiha hate gotin, Em îro xemgînî 37 saliya karesata Enfalê bi bîr tînin. Daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal dikin ku erkên xwe yên beramberî kesûkarên Enfalkiriyan bi cîh bînin. Ji ber ku erkê her kesî ye ku guh bide daxwazên wan ên rewa. Em wek Yekitiya Niştimanî Kurdistan YNK ji bo kes û karên serbilind ên enfalkiriyan jiyaneke xweştir ji wan re peyde bikin, çi ji destê me tê em ê bikin. Em soz didin ku em bibin zarokên dilsoz ji wan re. Xebatên me yên lêgerîna cenazeyên şehîdan û vegerandina wan ji bo warên wan berdewam in. Silav ji li ser giyanê hemû şehîd û enfalkiriyên Kurdistanê û silav li malbatên wan ên serbilind. Em karwanên gotinên azad Karwan Horamî bibîr tînin. Karwan Horamî neferekî fedakarê çapemeniya azad bû. Di encama nexweşiyekê de çardehê Nîsana 2023 li Herêmên Parastinê yên Medya şehîd bû. Horamî ji gundê Jewerû yê Sinê yê Rojhilatê Kurdistanê bû. 15 salan ji bo tekoşîna azadiya Kurdistanê ked da. Di heman demê de ji bo pêşvebirina çapemeniya azad jî kedeke mezin da. Li servîsa Farisî ya ANF'ê salên dûr û dirêj edîtorî kir. Pênûsa xwe ji bo heqîqeta gelê xwe bi kar anî û gotinên xwe jî kir şêweyekî berxwedanê. Rêvebiriya ANF'ê di salvegera şehadeta Karwan de daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Mîrateya ku wî li pey xwe hişt ne tenê nûçeyên ku nivîsandin di heman demê de. Ji bo kedkarên çapemeniyê yên nifşên ku bidin pey heqîqetê bûye pusûlayek. Gotinên wî weke dengvedana temenekî cangoriyê azadiyê wê her tim bi me re bin. Li Germiyanê merasîma bîranîna 37emîn salvegera Enfalê pêk tê. Di sala 1988 an de bi fermana rasterast ya Saddam Huseyîn û bi serokatiya Elî Hesen Mecîd pêla Enfalê dest pê kir. Di encamê de 188 hezar welatiyên Kurd hatin qetilkirin. Nêzîkî 4500 gund bi temamî hatin rûxandin. Doh li gundê Dibinê yê li sînorê bajarokê Kelar a navenda Germiyanê merasîma bîranîna 37emîn salvegera vê komkujiyê dest pê kir. Tê payîn ku îro li goristana Dibênê birdariyek were çêkirin, bîrdariyek were çêkirin û rêze çalakî werin lidarxistin. Li kanala Madenê hezaz çêbû karkerekî jiyana xwe ji dest da. Li gundê Kîron ê Şirnexê di kanala Madenê de hezaz çêbû. Di hezazê de karkerek bi navê Servet Olcay birîndar bû. Olcay li nexweşxaneya dewletê ya Şirnexê jiyana xwe ji dest da. Yekitiya Ewropayê wê alîkariya darayî ya ji bo Fîlîstînê zêde bike. Rayedarên Yekitiya Ewropayê Dubravka Suica diyar kir ku ev plan dikin alîkariya darayî ya ji bo Fîlîstînê yek milyar û 600 milyar euroyî zêde bikin. Dubrav Suca got, Em dixwazin rêveberiya Fîlîstînê reforman bike. Ger reforman neke wê tu baweriya me bi van nemîne. Ji ber ku gelek caran gendelî hatiye kirin. Dubravka Sauca got ku Yekitiya Ewropayê di 12 salên dawî de nêzîkî 400 milyon euro alîkarî daye rêveberiya Fîlîstînê. Em ê alîkariya xwe ji bo Fîlîstînê jî bidomînin. Guhdarên hêja maçin dawiya nûçeyê xwe dem baş.